Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selat ve selam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xwedê Teala de cîhat û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayên ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê, heta roja qiyametê. Sêzdehê heyva Zilqeadê ji sala 1442 ê piştî hicreta Pêxemberê aleyhî selam ku 23 heyva Pûşberê ya heyva Hezîranê ji sala 2021 roja Çarşemê piştî esrê li gundê Xelîla em vê weşana ha zindî dikin gelî temaşevanan gelî xwişk û birayên hêja Esselamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Ji hedîsên Pêxember aleyhî selatu weselam 40 hedîsê bi zimanê Kurdî em gihane hedîsa 17. Gelî temaşevanan hedîsa beriya wê de Pêxember aleyhî selatu weselam ji adabê xeberdanê ji adabê cîrana û mêhvana Pêxember aleyhissalatu vesselam hinek tewsiye li me kiribûn. Yani İslam dînekî wilo ye, dînê heyat û jiyanê ye. Mana ku dînê heyat û jiyanê mana wê çi ye? Yani di heyat û jiyana mirova de însana de çi derbas bibe eleqe û têkiliya xwe pê têne. Divên tiştê ku di heyata me de derbas dibe hinek tişt mecbûrî kiriye tê wiha kê wiha nake. Hinek tiştan em serbest kirine mubaha helal e yanî. Mesela gotiya di behsa xeberdanê de. Yanî eleqa xwe bi xeberdana me aniye tê çi bêje tu çi nabêje. Gotiye kesê ku îman û baweriya wî bi Allah Teala û bi roja qiyametê hebe ya bila qenciyê bêje yan bila çi bike bila bihesêne. Naxwe her yanî însan hema çi xwest ez ê bibêjim pê xeber bidim wilo nîna. Tişta ku qenc û baş bê tê pê ştexilê tişta ku heram bê tu pê naştexilê tê hesênê. Ya qenciyê bêja yan bihesêna. Mesela İslam eleqa xwe bi xeberdana te têne. Xeberdanê heram tu nikarî bêjî ev yek. Ya di dua digo ê ku îman û baweriya wî bi Xuda û roja qiyametê hebe bila ji cîranê xwe re qenciyê bike. Yê ku îman û baweriya wî bi Xuda û roja qiyametê hebe bila ji mêvanê xwe re îkram û qenciyê û xizmetê bike. Li vê derê jî Pêxember aleyhî selatû weselam bi me dê fêhmkirin di behsa ku tu heywanekê tu bikujê yan tu heywanekê tu bigurênê yan însanekî ku kuştin heq kiribe tê wî çilo bikujê Di vê derê de rêbazekê, qanûnekê, nîzamekê dênê pêşiya me. Rebbê alemê çi gotiya? Ji Ebû Eliyê Şeddadê kurê Ews Xwedê ji wan razî bê, wî jî ji Resûlê Xuda bihîstiya, dibê muheqeq Allah Teala ketebel îhsane ala kulî şeyin. Li ser her tiştî ya qenc ferz kiriya. Yanî her tişta ku te kir dibê ku îhsan bê. Di wî tiştî de îhsan ferz kiriye. Îhsan çi bû? Di wê hedîsa ku Cebraîl tê xwe dike şeklê zilamekî û tê Pêxember aleyhissalatu vesselam û eshabî jî dora wî rûniştîna tê jê pirsî ma îman çi ye, îslam çi ye û îhsan çi ye û elametê qiyametê, qiyamet kengî ye? Gava dibê ez qiyametê nizanim dibê elametê wê ka ji min re bêje. Pirsa îhsanê jê dike. Ji Pêxember aleyhissalatu vesselam dipirsê dibê ya Muhammed ka ji min re bêje îhsan çi ye? Digo îhsan ew e tu ji Xwedê Teala re taat û îbadet û teslîmiyetê bike her wekî ku tu Xwedê dibînê. Her çiqat wî nebînê jî ew te dibînê. Yanî got te çi kir? Tu bê wela Xwedê min dibînê. Li ser her tiştî Xwedê Teala îhsan ya qenc û baş ferz kiriye. Naxwe wexta ku we heywanek we kuşt, heywaneke ku zerarê didê te wê kuşt xweşik bikuje bê eziyet û îşkence. Însanekî ku kuştin heq kiribê. Wextê ku te wî kuşt, ev jî bi destê dewleta Îslamê yê were kuştin. Yanî ferd, şexsî nikarin herin kuştinê bikin. Yekî kuştin heq kirîbê, mesela yekî yek kuştiye ew jê were kuştin. Yekî zinayê bike ew jê were kuştin. A wextê ku we kuşt, xweşik bikujin. Wextê ku we heywana xwe gurand jî, heywanek we serjê kir, xweşik serjê bikin û bila Yek ji we kêra xwe tûj bike û heta ku wê heywanê ser jê bike bigurênê û heywana ku digurênê jî bila îstirahetekê bidiyê da. Çawa? Wexta ku ev rayê stûyê wê û ew boriya nefesê û xwarinê birî, heta ku êdî rih jê herê bila destê xwe nediyê da, îstirahetekê bidiyê da, heta ku bi timametî rih jê neçê bila lingê wê Jê neke, bila wê eyar neke, stûyê wê neşkênê, yanî zerarekê, îşkencekê bila lê neke. Bila îstirahetekê bidiyê da û got guran jî bila xweşikatî bila bigurênê. Mesela kêra xwe tûj bikê, îstirahetê bidiyê da. Heta ku bi timametî rih jê neçê, bila ti qeta jê neke. Û li cem wê heywanê bila kêra xwe tûj neke. Ji pêr ve kêra xwe tûj neke. Aha. Û beriya got wê bigurênê ewil av nê bidiyê da. Wê be ser avê de heke av vexwar bila vexwê. Heywana go av şîr bê bila wê negurênê. Heywana go kehrika wê berxika wê çêlîka wê hebê bila wê jî negurênê ka heta go kehrika xwe berxika xwe golika xwe çêlîka xwe ji şîr qut bikê. Û wextê got bezê heywanekê Bidoşim, bila bi timamî wê nedoşê wê ziwa neke, bila hinekî şîr bihêlê di guhanê wê de. Bila neynokê xwe jêkê wextê ku wê heywanê bê ez ê herim bidoşim, bila neynok na dirêj bin, lewra ew neynokê dirêj wê eziyetekê wê bidinê de. Bezine her tiştî bi xweşikatî tê çêbikê. Heywanekê ji pêr heywanekê ve negurêne. Mesela tê mirîşka bigurênê, tê li wê dê bizinekê, pazekê tê bigurênê, ji pêr yekê ve negurêne. Ava naxwe li vê derê Îslamê eleqa xwe ji gurandina heywanê jî anî. Ti heywanekê bigurênê tê çilo gurênê, ji wê jî hinek rêbaza, hinek qanûna, hinek nîzama dênê, hema wilo keyfa te çilo xwest ez ê wilo gurênim, Çênabê. Îslam eleqa xwe ji hemû tiştê jiyana me tênê. Bê di heyat û jiyana me de bê çi derbas dibê, Îslamê îlleh di derheqê wê de hinek rêbaz û qanûn û nîzam danîna. Ji xwarinê bigire, ji vexwarinê, ji cil û berga, ji xewê, ji tîcaretê, ji zewacê, ji berdanê, ji çûndinê, ji hatinê, welhasilî kelam bê di heyat û jiyana me de çi derbas dibê, eleqe û têkiliya xwe Ji pê aniya. Ê di heyata me de gurandina heywana heye yan na? Got heywanekê ji xwe re bigirênê û tu ji goştê wê îstîfadê bikê. Belê heye. Xwedê Teala ji me re helal kiriye gotiye tê bi vî şiklî tê ji goştê wê heywanê tê îstîfadê tê bînê. Ew heywan çêkiriya ji me însanan re. Lê belê gote guran jî tê bi vî hawayî tê bigirênê. Ne weke ku mesela kafir digurênin yan Ne bi vî şiklî. Ya xenqandî bê, kuştî bê, bi çi hawayî bê goştê wê dixwin. Yan mesela mezrabekî li nav serê wê didin, wa bêhiş dikin û ji nû digurênin. Bi ceyranê wa nizam çawa dikin û ji nû digurênin. Yanî welhasil gurandina îslamê û ya xeyrî îslamî zehf ji hev dûr a, di navbera wan de zehf ferq heye. Ev heywan Kengî goştê wê paqij dibe, pak dibe, helal dibe, temîz dibe. Wate ku bi vê gurandina şerîetê weke ku Xwedê û Pêxember gotî ku bi vê gurandinê bê, goştê wê helal û paqij a û pak a, nexweşî jê çênabe, paqij a. Lê wate ku ne bi gurandina îslamî bê, ew goşt dibe nexweşî. Û dîsa sinete ku miho ew heywan guran miho berê wê bide qiblê û zû wê bigurênê ew rayê stûyê wê wa boriya ew boriya xwarinê û ya nefesê. Û gote guran jî bi navê Allah Teala bigurêne be ya Rebî ji bo te ya û şikir ji te re bê ku ev nîmet ev qencî te li me kiriya. Heger ku Xwedê Teala ew heywan ji me re museqer nekiribana, ew heywan ji me re bindest nekiribana, me nikarîbû em wê bigurênin. Heger ku ew heywan di nav di nav lapê me de dîn û har kiribana, me nikarîbû serê wê zetim bike, em nikaribûn wê bigirîn wê çawa çêbê. Mêza Rebbê Alemê çilo ji me re museqer kiriya ku û ji me re helal kiriya. Behsa gunandinê me kir gelî temaşevanan ku dibê Eyda Qurbanê. Xwedê bêyarê 20 û çend rojî dît pêşa me Eyda Qurbanê ya. Navê wê Eyda Qurbanê yanî Eyda got tu heywana ji bo Xwedê tu qurban bike û tu goştê wê tu û îstîfadê jê bînî û misliman feqîr îstîfadê jê bînin. Çi Eyda Qurbanê tê evan kafirê neyarê Îslamê di televîzyonê xwe de, di radyoyê xwe de, di qezetê xwe de, di facebooka de, di înterneta de welhasilî kelam Wê çi bikin zimandirêjayiya vê eyda mislimana dikin, divê misliman wehşetê dikin û heywana eziyet û îşkenceyê li wan dikin, di vê eydê de çima vaqa heywana digurênin. Yaw ev kafirê wilo ku zimandirêjayiya mislimana û vê îbadetê mislimana dikin, ewana ji hemû kesî bêhtir goşt dixwin. Ji hemû kesî bêhtir heywana digurênin. Û gurandina wan ne weke ku Xwedê gotiya. Ew bi îşkence û bi nexweşî wê digurênin û ji hemû kesî bêhtir goşt dixwin. Ew goştê ku hûn dixwin ji ku dirê çêdibe? Weke kelema, weke marola hûn diçênin, weke patat û gêzera di binê erdê de ji we re şîn dide. Bi serê dara ve, pelê dara ve şîn dide. Ey kafirno, ey neyarê Îslamê, hûn wî goştî ji ku dê tênin? Li quntê we, otêlê we ji goşt vala nabe, hûn wî goştî ji ku dê tênin? Evan sanatçî û şerqîcî, futbolcî, va sînemacîya, va qezetecîya, ê ateîst, vanê kafir, vanê ku neyartiya Îslamê dikin hero a di va otêla de na û di va eğlence merkeziyê xwe de na û di va filana de ji ser sifra we Her sê dan goşt kêm nabe, behsa vê nakin. Lê salê carekê ji bo Rebbê Alemê ew heywana ku Xwedê xuliqandiye ku Xwedê Teala gotiye ji bo min qurban bikin, ew heywan heywana Xwedê ku ji xuliqandiye dîsa ji bo navê Xwedê û li ser navê Xwedê tê gurandin û li feqîra tê belakirin, a çavê xwe diberdine wê. Ewan feqîra bi xêra Eyda Qurbanê salê carekê Hinek goşt dikeve mala wa de. Êwe hûn hero di va otêlê xwe de û di va nizan cihê çepalî û fehşatiyê xwe de hûn her tim ser sifra we goşt heye. Texlî texlîtê goşt hene. Hûn behsa vê nakin. Lê hûn behsa ya mislimana dikin. Evana derewa dikin. Ev ne ji kulê heywana ketine ku bia me ji wan re bi şefqet û merhemet bin wela îşkence li wan tê kirin. Na mesele ne ew a. Derdê wan ne wê, derdê wan ji bo ku li ser navê Xwedê ya. Heger ku ne li ser navê Allah Teala bê, ne ji bo îbadet bê, wekî dî bê, behsa vê nakin. Adiziya wan ji vê ya ku li ser navê Allah Teala ye. Ê eynî kes ku êdî dibê sersala filaha, di sersala filaha de bi milyona eloka digurênin, va ne behsa vê nakin. Neze ji bo ku ew ne li ser navê Îslamê ya, ne li ser navê Allah Teala ya, ew li ser tiştekî batil û pûç ew sersala wa sersala wa filaha tê pîrozkirin ew ne li ser heqiyê ya, tek kes behsa vê nake. Di wê sersala filaha de ji xeynî filaha Go eloka bigurênin. Ya eyd eyda wa filah ye temam filah wê eyda xwe pîroz dikin eloka digurênin. Ya li mislimanan çi qewimiya goy dê mislimanê me ji wa bêhtir di di sersalê de diçin eloka digurênin û têne mala xwe ziyafeta eloka didênin. Ya eyda wa ye ya çi li we qewimiya. Ma filahekî yehûdîkî di eyda qurbanê de di eyda mislimana de çiwa qurbanek weke misliman aniyê gurandiye. Na. Damê bê ev ev elok tamam têne xwarin. Ê del Avrupayê li va dewletê filayê Avrupayê ew festîvalek heye festîvala ga. Wa ga tavêjin wilo meydanekê wilo wa hesina li ser wa hesinê tûj tavêjin li pişta wa didin û wa birîna de dihêlin belkî yek ga belkî 20 heb 40 heb 50 heb ew hesinê sertûj li pişta wa dikin û wa di xwînê de dihêlin heta ku êdî zehfê wan gaya dikevin êdî. Hengî xwîn ji wa tê ji wa tê diherikê dikevin. Ew ser navê eylence û keyf û şahiyê. Eziyetê li wan gaya dikin, belkî hûn dibînin salê carekê li va dewletê Ewropayê, nizam kîjan dewlet a. Kes behsa vê nake. Çê dikin, kes behsa vê nake. Ev televîzyon her tim behs ev televîzyonê me behsa wa dikin. Yek nabê ya wa çi wehşet a. Neza ew bi navê eylencê, ew bi navê batil yê behsa wê nakin. Ez ji te re bêjim festîvaleke dî li Ewropayê heye. Qaza, ordeka bi lingê wa ve daliqênin bi ser serkî û li banî ve wa daliqênin û hinek însan li hespa siwar dibin û dilezên û bi saxîtî destê xwe tavêjin stûyê wa ordeka wan qaza û bi saxîtî stûyê wa ji bedena wa qut dikin û li bi saxîtî stûyê wa qut dikin. Ka bê ma kî wê bazdê Bi wê leza hesp dine çargavkî û destê xwe tavêjine stûyê wê qazê û wê qazê bi saxîtî wilo stû. Ew eğlenceyê ha mêze ne ji bo xwarinê ya. Kes behsa vê wehşetê nake. Ava sanatçiya, va şerqîciya, va futbolciya, va sînemaciya, va ê zengîn vanê golo zimandirêjaya qurbanê dikin. Ew kurk ne li wan in kurk. Belkî bi 200 milyarî, bi 300 milyarî, bi 400 milyarî na. Ewan kurka hûn zanîn ji ku dê tên. Ew li va welatê bûzê ew dibê qutup ayî, ew hirçinin hene hirçine spî ne. Diçin bi saxîtî ha wilo hesin ne go serê wa wilo tûj, serê wa wilo tev weke bizmaran e û li wa didin bi saxîtî li wa didin li wa didin heta go wilo wa dikujin ji bo ku wî kurkî ji çêkin û bifiroşine wa zengîna, wa sanatçî, futbolcî û şerqîcîya û bêwela a kurkê me ev a. Ey yavanî ku tu wilo zimandirêjayiya îslamê dikê û tu dev tavêjê qurbanê tu de wehşet a. Ew kurkê ku li te tu zanî ji çend wan hirça çêbûne. Û bi sedayî dî wehşetê wilo. Kes behsa vê nake. Yanî ku ev qurbanê ku em digurênin ku ew jî weke ê wana bi batilî bane ne li ser navê Allah Teala bana behsa wê nedikirin. Lê ji bo ku navê Allah Teala bi navê Îslamê tê gurandin ha ha diziya wê ji vê ye. Naxwe ne ji kulê heywana dikevin. Ew derewa dikin. Ew virra dikin. Yaw heywana ku Xwedê xuliqandiye Xwedê Teala ji me re helal kiriye. Heywana ku Xwedê daye me em ji bo Xwedê Em ser navê Xwedê em digurênin ji me re helal kiriye. Ya te çi ye? Te ew heywan xuliqandiye. Te rih berdayê da. Te ew heywan çêkiriye. Te ew goşt dayê da. Te ew rih berdayê da. Heta ku tu dibêjî ew heywana ku min çêkiriye, ew rihê ku min berdayê da, ey misliman no çima hûn hûn ji xwe re hûn digurênin hingî Tu karî heqê te heye tu îtîraz bikî. Yaw em ebdê Allah Teala ne, em misliman ebdê wî Rebbê alemê ji me re helal kiriye. Gotiye ji bo navê min hûn ê bigurênin. Allah Teala ew heywan xuliqandiye û dîsa em ji bo navê Xwedê Teala qurban. Qurban yanî em pê nêzîkî Xwedê Teala dikin. Divê suretê Inna Ateynakel Kewser divê ya Muhammed muheqeq me xêr û bereketa mezin me daye te. Me hewzê Kewserê daye te. Me pêxembertî daye te. Inna ateynakel kewser fesellî li rabbike wenher. Ji Rabbê xwe re limêj bike û ji Rabbê xwe re bigurêne, qurbana bigurêne. Bigurêne. Ev gurandina me jî bi navê Allah Teala ye. Inne şaniyeke huwel ebter. Ew ê ku te adiz dikê, ew ê ku te diqeherênê, ha ew e. Ew ê ku bêwêrk çûya. Ha ew e. Kafirekî henekê xwe pêxember kir, wextê ku kurê wî wefat kir, ne sê kurê pêxember hebûn, her sê jî hê bi zarokatî bi sê çar salî beriya balixbûnê mirin. Mirin, kurê wî dawiyê nizam ne Îbrahîm bû ne Qasim bû, wextê ku wefat kir, êdî kur ji pêxember neman. Ey kafirekî ji va, got wela ku Muhammed êdî bêwêrd çû. Yanî kesek şûnde nema. Ha belê keçê Pêxember aleyhîselatu weselam zuriyeta wî ji keça wî Fatîmayê dewam dike. Lê belê li cem kafira kur a bi qîmet in. Erê kur bi qîmet. Got wela got Muhammed îdî zar wî û kurê wî nînin bêwêr çûya. Xwedê Teala wilo kir got bê çend kurê wî zilamî hebûn hemû her yekî bi mosîbetekê bi belakê çûn mirin ew ma wilo. Rebbê alemê Di vê ayetê de got bê ewê go te adiz dikê ha ewa ewê go bê xêr û bê bereket û bê wêr ta. Erê û wilo bû jî. Quranê ev jî mucîzeke Quranê ya. Got Xwedê Teala wilo anî serê wî. Belê gelê temaşevanan hedîsa me ya hîvdeha ji 40 hedîsên Pêxember aleyhi salatu weselam li vê dirê bi dawî bû. Gelê temaşevanan mala we tev dava Xwedê xêra we qebûl kê bimînin di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru davana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev a. Hemd û pesn her cî Allahî Rabbin û Rabbê alemê ye.